Ev pirtûka bi deng di çarçoveya projeya dengên bi Kurdî ji cîhanê ji aliyê Komeleya Berê her tiştê zarok ve bi piştgiriya Balozxaneya Swîsreyê hatiye amadekirin. Navê pirtûkê Kaklîbaz. Nivîskar Richard Bach. Dengdan Ronya Bewran. Beşa yekemîn. Di hundirê me her yekî de kaklîbazek razayî heye. Destê sibehê bû. Li ser ava behra aram a bêdeng, tîrêjên rojê yên zêrîn diçirûsîn. Qayîkek biçûk a masîvanan, bi qasî mîlekê ji peravê behrê dûr, ava bêdeng hêdî diqelaşt û bi pêş ve diçû. Dengvedana qayîkê ya di avê de û kişandina tora masiyan ji bo kaklîbazan banga taştê bû. Wê gavê bi hezaran kaklîbaz bi qîjewîj û bi lez bi hewa ketin. Rojeke nû dest pê kiribû, rojeke mişt xebat û lebat. Lê gelekî dûrî peravê behrê û dûrî qayîka masîvan, kaklîbaz Jonathan Livingston ceribandinên firînê dikirin. Ji rûyê behrê bi qasî 30 metreyî bilind bû. Lingên xwe berjêr, nikilê xwe berjor kirin. Ji bo fitilokek bereva jî zor da masûlkeyên baskên xwe. Bi êş baskên xwe vekişandin. Heke ew bikare divê de bi ser bikeve, dê bikare ji berê zehftir xwe firên bike û leza xwe kêmtir bike. Anha bayê sivik wekî pisteke hênik rûyê wî de alast. Heta behra hêşin û aşbûyî ya dibinê wî de wî fira xwe giran kir. Qenc li karê xwe hûr bû, çavên wî hûr, hilma wî çikiyayî bû. Zor lê hat. Yeka din, hinekî din, 2, 3 santîm. Wê gavê bayê ku ketibû bin baskên wî, perên wî li hev gerandin. Sekinî û ket. Hûn dizanin kaklîbaz tu caran naşewişin û bi vî awayî nakevin. Ji wan re xerabûna meyzînê ya li hewa û ketina xwarê şerme, rûreşî ye. Lêbelê kaklîbaz Jonathan Livingston ji ber vê rewşê şerm nekir. Ji bo ku jinû ve fitiloka bereva jî bigerîne, baskên xwe vekişandin û leza xwe kêm kir. Bi vî awayî diyar kir ku ew ne kaklîbazekî ji rêzê ye. Piraniya kaklîbazan nakevin ta têla hînbûna teknîkên bingehîn ên firînê. Ji wan re yek wateya firînê heye. Bi destxistina xwarinê û vegera perave. Ji wan re ya giring, ziktêrkirin e, ne firîn e. Belê, ji bo kaklîbaz Jonathan Livingston ya giring firîn bû, ne xwarin bû. Ew beriya her tiştî dilketiyê firînê bû. Wî didît ku ev karê firînê di nava kaklîbazan de qet ne tiştekî giring e. Jonathan bi tena serê xwe, rojên xwe li bilindahiyê dibihirandin û ceribandinên xwe berdana teyrokî dikirin. Dê û bavê Jonathan ji vê rewşê eciz û xemgîn dibûn. Gava ji rûyê behrê bi qasî baskekî bilind difiriya, didît ku ew bi hewldaneke hindik dikare demeke dirêj li hewa bê liv bimîne. Lêbelê kaklîbaz Jonathan sedema vêya nizanî bû. Di xweberdanê de mîna her car lingên xwe yên vekişandî li avê nedidan. Bi lingan li ser rûyê avê xêzikên nerm û dirêj dihiştin û diçû. Lingên wî yên ku bi teşeyekî nerm bizik ve zelqandî av da alast û şopa xwe li ser avê dihişt. Jonathan li rexê avê li plajê jî dest bi ceribandinên xweberdanê kiribû. Li ser qûma plajê bi ser zik ve xwe dişemitand û diçû. Bi dîtina xêzikên ser qûma plajê, tengezariya dê û bavê wî zêdetir dibû. Dêya wî jê pirsî: Çima jon, çima? Çima bi te giran tê ku tu wekî kaklîbazên din bî? Ma tu nikarî fira nizm ji albatrosan re ji keraviyan re bihêlî? Tu ne dixwî ne vedixwî. Binê re tu bê per û hestî mayî. Ez dixwazim hîn bibim bê kaklîbazek dikare li hewa çi bike û çi neke. Daxwaza min bi tevahî ev e. Daxwaza min tenê hînbûn e. Ne giring ku per û hestî bimînim dayê. Bavê Jonathan bi dengekî nerm got: Li min binê re Jonathan, zivistan pir nedûr e. Di nêzik de dê qayîkên masîvanan kêm bibin û dê masiyên rûyê avê xwe berdin kûr. Ku tu dixwazî hînî tiştekî bibî, hînî bi destxistina xwarinê bibe. Firîn xweş e, belê zikê mirov têr nake. Ji bîr neke, armanca firînê peydakirina xwarinê ye. Jonathan bi sernermî di wateya pesendkirinê de serê xwe hejand. Ji wê rojê pê ve Jonathan hewl da ku wekî kaklîbazên din tev bigere. Li rexê behrê bi kaklîbazên din re di nava qayîkên masîvanan de bi qîjewîj bi pey hûrikên nên, laşê masiyan û qirş û qalan ket. Bi yên din re xwe noqî tiştan kir, şer kir, belê bi tu awayî hînî vê jiyanê nebû. Fikirî û got: Bêfêde ye, bi vî awayî nabe.
همسیه خویه که به زوره بدست خسته بو بزانبون بردا بر قاقلیبازکی کال و برچی که به هیویه که لبنده تشتکی خوار نبو. گوت من کاری بو اف روز و ساعتین خویم والا و به معنی بهین بونا فرین درباس بکرانا. تبابک تشت هنه که از هین ببم. دما کدریج درباس نبو قاقلیباز جاناتان لیوینگستون خودناف هولدانا هین بونه دادی. او لدور گلکی لدور برچی بلی دلگش بو. حمو هولدان نوی جبو فرینا بلز بو. پشتی خباتا هفته که دواره لزیده جقاقلیباز هری بلز پرتر فری تشتان بو. دبلنداهی 300 متری ده باست که اونخوا بهیز پرپتاند و خواه سر برجیر بردا سر پیلین بحری. دناوا 6 ثانیان ده لزاوی گیشت بو 7 میلی. تدگوت قی آگر جباست که نوی دجنه. وی گاوه تی گیشت که چما قاقلیبازن دن نکارن وصا پیکه بکن. دوی لزیده خودتی لباسکان ندبو و میزین ونداد بو. روش بروش بپیش کت. قابلیت وی گیشت آستا هری بلند. بله تاوی وی خباتا بصبر و هور و کور دی ساجی دلزا زیده ده جمیزین دکت. راپلی که 300 متری. اولی خو بهیز بپیشتا آوید. برواری سر راست چو. پاشه زور دا ماسولکین باسکان. باسکین خو پرپتاندن و بر بجیر و پیکه کر. هر جار گاوا باسکی چپی بر بجور ودکر. بشت بر بچپی ودشمتی. که دخواست که باسکی راسته میزینه بگره ایجار وکی گلوکه که بویزین بر بملی راسته ودزیوری. ده برجور کرنا باسکان ده بالداریا وی کم بو. 10 جارام هر جار جنو و اف جرباندن کر. لزاوی بسر 20 میلی دکت. هر جار مینا گلوکه کپر زیزد بو. و بشت دکت ناو آوه. شلوپل بو. ده شوی ده رامانه که نوچ روسی. باسکین خواه ده حتی لزا 5 میلی بهیز بپرتاندانا و ده لزا هری بلنده باسک بیلو بهشتانا. اف فکر خواه ده 600 متری ده جرباند. کلیه لزاوی گهشت 5 میلی. پرپتاندنا باسکان بطال کر. دوی جرباندنه ده هیزکه بیداوی ده طرفی. بله سرکفتی بو. دناوا 10 ثانیان ده لزاوی گهشت 9 میلی. داوی ده انجامه ده دناف قاقلیبازان ده رقورا دنیای شکانده بو. چه فیده؟ اف سرکفتنه که عمر قط بو. بگوهرین دقوزیا باسکان ره لزا خواه کنترول نکر و بوبلاته که ترسه هیز حد سری قاقلیباز جانتن. بلزه بقاسی 9 میلی کت ناوا بحره. بحره که بقاسی زناره که هشک بو. دما که بسر هشی خواه هات جزو ده تاریکت بو عرده. تنه روناهیا هیوه درو دور رونی دکر. دناو اقیانوس ده وصا به مجال آفجنی دکر. باست کیمی بوبون مینا پاچه کی شل و وکی حسن گرام بوبون. تیک چو بو. به درمان، به هیوی و به طاقت کتبو. هیوی کرکو گرانیا دستوی ویده وی بکشینه کراهیا بنه بحره و هر تشت وصا بداوی ببه. گاوا که بناو بو دهندر خوده دنگه کی بیانی، دنگه کی که نای پشت که کرن، دنگه کی عجیب بهیست. قدر آمنه، خلاصی تونه از قاقلی بازکم. خوزای از بسینور کری آفراندمه. هکا پیوستی من به هر آوای فرنی هبویا، دیلوشونا مجی، نقشه من این فرنی هبونا. گر از جبو لس فرنی هاتبو ما آفراندن، دی باسکن من مینا ین باشوکان کرت بونا. و من دی لشونا ماسیان مشک بخوارانا. دوی از قبول بکم. گوتنا باوی من راست بو. قابلیتا من او قاسه. دوی از وگرم مالا خواه و تول رفی خواه ببم. دوی از ایدی قبول بکم که از قاقلیبازه کی کم هجار، ربن و پپوکم. دنگی که او خستبو ناف وان سیورین به اندیشه هیدی کم بو و دناف آوه ده وندا بو. دوی گاوه ده قاقلیباز جنتن سوند خوار که ایدی او ده ببه قاقلیبازه کی جریزه. بشتی که روش چو آوا جه قاقلیبازه کی رخه بحریه و بویا ده هر کس کیف خوش ببه. جنشکان و گوت نا از نتو تشتم به هبونا خواه و بوزانه بونا خواه از نتو تشتم. از جی قاقلیبازه کم وکی حمو قاقلیبازان نخواه دوی از جی وک وان بفرم. ما نزم فرین تجاران لقاقلیبازان ته. و به ایشه که مزن را پلکی 35 متریان. جبوگو خبیگی هینه پراوه به جهده که مزن باسک چرپاندن. بریار اویا که او قاقلیبازه کی جریزه او آشت کربو. جنها پیوه ده لهمبر وی هیزا مزن آهین بونه لبر خواه بدایا. ندل شاهیا هین بونه و نجی تیوربونا آوا تاریا هشک نده حسسی. دوجه بردانا خباته بقلاشتنا تاریه گیشتنا رخی بحره. و فرین. او چه تشتکی خوش بو؟ رشایی. دنگ غریب ای دهندره ویده
مینا زنگلین هاواره چنگینی دا. قاقلیباز تو جاران ده تاریه ده نافرن. بله، جانتن بقاسی کو وی دنگی خورد نبیهیزه خدابو فرینه. چه قاس خوشه، چه قاس خوشه. آوا کو دبن روناهیه ده دبرقه اف پیریکن بیدنگ و ده همبیزا شوه ده دچروسین مروف چه قاسی شادکن دگوت. دا که و خواره قاقلیباز تو جاران ده تاریه ده نافرن. کو خلقاندنا ته جبو فرینا ده تاریه ده بویا ده وکی کندان چاوین ته وک باشوکیان باسکین تین کرد و ده لشونا مجی نقشین ته هبونا. لور لسر بحره و بسیه متری بلند لجور ده مجی قاقلیباز جانتن لیوینگستون ده فکرک برقی. ده دل اوخه بخانه شوتان دا و ده دل برحم نبویا. باسکین کرد، باسکین باشوکیان یین کرد. وای من پرسکرک فرساند. ریا چاره سریه دیاره. از چه قاز با عقلم؟ که ماسیا من، پیوستیا من جوتک باسکین کرده. باسکین کو بلاش و هاتیه گریدان و تنه بسر سموچکین باسکان فرین. باسکین کرد. در رشایی و بداویا شوه ده جفکرین مرنه و بنکتنه بدور 600 متری بلند بو. باسکین خواه به بدن آخوا و هشک زلقاندن سموچکین باسکان یین توش بر به بیوه خواه سربرجیر بردا. پیکه کر. قاقلیباز تو جاران ده تاریه ده نافرن. با ده سر ویره وکی همه هوتان در باست بو. لزاوی گهشت هفته پاشه جی 9 میلی. و پاشه 120 میلی. هین بلز بو. گهشت 140 میلی. بله گرانیا باره لسر باسکان جباره هفته میلی کمتر بو. سموچ کم باسکان ین تنگ زیوراندن و بفتلوکک بچوک جپیکه درکت. مینا گله که زیوین لسر وان پیلان دفریا کو لبر روناهیا هیوه دچروسی. جبر لزه و بایه بشد چاوین خو نوتکی کرن. تنه بقاسی کو ببینه چاوین خو وکری هشتن. دهندر خو ده شاهیه که بیداوی هس کر. لزاوی گهشته بو 140 میلی. و دوی لزه ده دکاری خو کنترل بکرا. قاقلیباز جانتن دهندر خو ده گوت. لشون 600 متری من دبلنداهی 1500 متری ده پیک بکرا گلو ده لزامن بچه آوایی بویا. سوندا خو دمک بره جبیر کربو. و به آلیکاریا هزا بای خورد جیجه خو به دور کتبو. تفی کو سوندا خو خواره بوجی ددل خو ده تاوانباریه که بچوک جی نددید. سوندن وسا جبو قاقلیبازان جریزه بون. دوی قاقلیبازن دناوا جهده که گرانبها یا هین بونه ده قیمه خو به سوندن خو نینن. قاقلیباز جانتن به هلاتنا روژیره دست بجرباندنین فرینه کر. راپلیکی 1500 متری. دنیرینا وی بلنداهیه ده قییکین ماسیوانان لسر بهرا هیشین وکی خالکه بچوک دخویان. قاقلیبازن جبو فراوین کومبوی جی دشبیان عوره کشتوزه که ورده ویده دلوه. او بشکاندنا ترسه شاناز و دلشادجیا. ل 1500 متری باسکین خوا بلاشه خوا و قند شداندن و سموچکین باسکان جهو وکرن و بر به بحره و سربرجیر پیکه کر. گاوا داکت 1200 متری لزاوی گهشت بو استا هری بلند. دوی لزیده با مینا دیواره کی هشک بو. نه دهشت لزاوی زیده تر ببه. لزاوی بو ده ساعته که ده 214 میل. سربرجیر بر به آوه داد کت. هکه دوی لزیده باسکان جهه وکه ده لاشوی ببه به میلیونان پرچه و او ده هوری ببه. خوزیا خوا دا قرطاند. لز هیز بو، شاهی بو، لز رندی و چلنگی بخوا بو. ده 300 متری ده آماده کاریا درکتنا جپیکه یکر. جبر بای بهیز خمینا سموچکین باسکان بو. رفع قاقلیبازان و قییکین ماسیوانان لسر ریاوی بون. وکی دوفستیر که بلز مزند بو و برپاش دو قلپی. لزاوی کم ند بو. نزانی بو ده بچه آوایی خوا بزیورینه. دوی لزه ده جنشکا و لجهه کی بقلبیا ده جه ده بمرا. چاوین خوا داملاندن. افتشت حمو ویس بهه پشتی هلاتنا روژه قومی بون. قاقلیباز جانتن لیوینگستون به چاوین گرتی بقیجینه که عجیب یاکو به بیر بلند بو وکی گله که کت ناو رفع قاقلیبازان. ایجار جویره لحف هاتبو. مرن لعالیه کی تو کس بریندار جی نبو. وی جاره گاوا جانتن نکله خو برجور کر لزاویا کو گهشت بو 106 میلی هر دو چو زیده ترده بو. پاشه لزا خو کم کر لز داکت 20 میلی. باسکین خو وکرن. نها ل 1200 متری بو. قیکا ماسیوان لسر روی بحره مینا هوریکن نین دخویان. لسر کفتنا خو فکری. قاقلیبازک و 2 ساعته که ده لزا 214 میل. لزا هری زیده. اف موجزه بو. اف ده دیرو که رفین قاقلیبازان ده سردمکه نو گاوه که مزم بو. و وای جبو قاقلیباز جانتن لیوینگستون ریا که نو و بو. دی ثابتانا سری خواه
بر بجه خباتا فرینه و فریا. لسر ری و ریبازن پیکه کرنا 2400 متریی و زیوراندنا دلزا بلنده دفکری. بجرباندنه تیگی هشت که دسر سموچکن باسکان ده لیو و تفگرا پرککی یا کمی سانتیمکه جی تی را زیوراندنه که نرم آخوشک پکدانی. بله دویل زده هکا پریک زده بهاتانا لواندن ویگاوه دکاری بو وکی فرفروکه که زیز ببویا. و دناو قاقلیبازن دنیای ده تنه قاقلیباز جاناتان لیوینگستون فیری آکروباسیا لهوا بو. وی روژه بصحبت قاقلیبازان عواره نبو. حتی روش تو آوا فریا. تقلا آویتن، زیورنا هیدی یا نرم، خواهوناندنا برپاشکی، خولبونا نقطه دیار پیداندی. قاقلیباز جاناتان نیوه شوه و دیگریا ناو رفیل رخه بحره. گلکی وستیا بو، سری لی گیجد بو. دی ساجی به تقلا آویتن دست به داکتنه کر. داکتنا خواه بو خبردان و تفگرک زراف قداند. فکری که بوان کشفین خواه نو دی قاقلیبازن دن جکیفان دین و هار ببن. جیان بی امکان خواه به تشتین هجا چه قاسی تیر و تجبو. دوی جیان با آرمانج بویا. به بیزاری جپیکتنا قایکن ماسیوانا ویده تر لجیان هیوی هبون. ام دکارن خوش نزانیه وشون. ام دکارن بمجی زانیاریه دناوا بلنداهیه ده بگیجن جوهر ناوا خواه. ام دکارن آزاد بن. ام دکارن هینی فرینه ببن. جپیش روژه دنگ دهات جانتن و لپیشیاوی سالن مشت بهیوی هبون. گاوا کداکت خواره دیت که رفی قاقلیبازان دکوم جوینه ده. دخویا که او دمک دریج دجوینه ده بون و لبنده هنکان بون. سراو که کوم جوینه یه کالمیر بدنگی که قبه و سرور مینا دمراسیمه ده به قیریا. قاقلیباز جاناتان لیوینگستون درکه و هوله. دبانگک وهاده مانع رومت داینه که مزنجی هبو توان بار کرنجی. لیبله حتی آنها بانگا رومت داینه ده هلبجارتنا سراو که قاقلیبازان ده پیک هاتبو. جاناتان فکری و گوت. بله و سبه گاوا قاقلیبازان به هفره فراوین دخوار کشفا من دیتن. لیبله از نخوازم ورم خلات کرن. تجاران از لخلات کرنه نفکریمه. آرمانجا من نسروکاتیه. دخوازم من پاروکرنا وان تشتانه کو از هیم بومه. من دخواست کو از دریه آسوی بال و پاس جمع قاقلیبازان روکم. بوان مجولیان بر بقادا ناوه و مشیا. سراک کومجوینه یک کالمیر گوت. قاقلیباز جاناتان لیوینگستون شرم بکه و درکه و هوله. و دبن نرینین قاقلیبازین حوالین خوده کم بکوه. ببهیستنا وان گوتنان وکی کو میرکوتک لسری قاقلیباز جاناتان بکوه. کابین وی سست بون. پرو باستکین وی شکستن. گیج بو. شرم بکه و درکه و هوله. نابه. لی کشفین وی قاقلیبازین دن تیناگیجن. دخالتن. شاشیه که مزن دکن. او دنگ قبه و سرور دی ساحات بیستن. به مسئولیت که به پرواش شکاندنا قدر بلندایه جواکا قاقلیبازان و بم پیکرنا کفن شوپیم پیروز. معنی وان هفوکان تاوان بار کرن بو. مشاختی بو. سرگون کرنا سر زناران یا بتنا سر خواه یا دروی جواکا قاقلیبازان بو. سراوک قاقلیبازان گوت. هاتن آمیا دنیای نجبو فرینه یه. جبو زکتر کرنه یه. قاقلیباز جاناتان لیوینگستون. تو ده روژه که ته بگیجی که نبر پرسی و به مسئولیتی ریه که شاشه. دبکو بتاو هاته که جیان به داوی و دوره دسته. لی بزانه که هاتنا میا وی دنیای تنیج بو تشتکیه. پیدا کرنا خوارنه و بقاسی که پیکان به جیانه که درش. ده پرسیاریا کومجوینا مزن قاقلیبازان ده تو کسی نکاری بو دنگ خواه بکرا و خواه بپارستا. لی بله قاقلیباز جانتن اوری باز جشکاند. قیریا. افسر هزاران سالن کو ام لپی سر ماسیان دبزن لی ایرو جبو جیان آرمانجا کمیا دنجی هیه هین بون آزاد بون و هم بسکرنا نوجنیه گلی برانو ما اف نبر پرسیه کیجان قاقلیباز جی قاقلیبازه کی کو بپی جیانه که با آرمانج و واتدار کتیه بیتر خودی بر پرسیاریه شانسه کی بدن من کو از هین بون و نوودانن خو بوره پارو بکم تدگوت قی رفی قاقلیبازان بویا کور و ها بیدنگ بیلف بون پاشی حمویان به هفره بانکر. براتی مر! وکی که به هفره شیورا خواه کربن، حمویان پشت خواه دا جانتن گوهن خواه گرتن. دانشین قدیابو. قاقلیباز جانتن روژین خوین مایی به تناسر خواه در باز کرن. جه هرمین زنارن آسه بر به هرمین دندفریا و هرمین نو کشفت کرن. خمگین بو. بله چافکانیا خمگینیاوی نتنه بون بو. خمگینیاوی اصل او بو که قاقلیباز بوی اولا نبو بون. وان هزا فرینا خدایی ندناسی. جنیرین ترسیابون. جپیشفچون رویابون.
Qaqlîbaz Jonathan roj bi roj hînbûna xwe zêdetir dikir. Êdî dikarî bû dileza bilind de xwe newqî avê bikira û nêçîra masiyên bi tam ên nedîtî bikira ku 3 metreyan dibin avê de bûn. Qaqlîbaz Jonathan ji herêmên zinarên asê ber bi herêmên din difiriya û herêmên nû kifş dikirin. Êdî pêwîstiya wî ne bi dûketina nanê kufikî û ne jî li pêketina qeyîkên masîvanan hebû. Hînî xewa li asîmanan ya li ber bayê hênik bûbû ku ji bejahiyê dihat. Bi vî awayî dikarî ji rojhilat heta rojava 100 mîlî bifire. Qaqlîbazên mayî di wan rojan de ku hewa xerab bû li rexê behrê dilûsiyan. Jonathan jî mij û ewrên reş û tarî diqelaştin û digihîşt asmanê ronî ku çavên mirov li ber ronahiyê diqemsî. Li pişta bayê ku xwe digihand kûraniya reşayiyê siwar dibû, li wan deran kêzikên taemxweş bi dest dixistin. Tiştên ku demek berê ji bo refê xwe difikirî, êdî bi tena serê xwe tik û tenê bi cih danî. Fêrî firînê bûbû û ji ber vê ya jî nepoşman bû. Lewra berdêla wê dabû. Qaqlîbaz Jonathan ji zû ve hîn bûbû ku tirs, hêrs û bêzarî sedemên kurtejiyanê ne. Wî xwe ji van tiştan rizgar kiribû. Jiyaneke pak û dirêj dibihirand. Paşê ew hatin. Şev bû. Jonathan li asmanê xweştivî bê tirs xwe berdida û wan ew di wî awayî de dît. Du qaqlîbaz wekî du stêrkên birqok li serê poskên baskên qaqlîbaz Jonathan xuya bûn. Ronahiya tîrêjên ku ji bedena wan dibiriqîn, di himbêza şevê de evînî û dostanî belav dikir. Jonathan ji bo pêşandeyek dijwar ku ji wî pê ve tu kes nikare bike, bangê wan kir. Baskên xwe bi badan vekir. Leza wî daketibû di saatekê de 1 mîlê. Wateya vê ev bû, ew li hewa bêliv radiweste. Her du balindeyên birqok jî bi wî re leza xwe kêm kir. û bi ahengeke nerm bi hev re bûn yek. Wan jî firîna hêdî dizanî. Paşê ew hatin. Ronahiya tîrêjên ku ji bedena wan dibiriqîn, di hembêza şevê de evînî û dostanî belav dikirin. Jonathan baskên xwe pêçand. Teqlek avêt û bi leza di saetê de 109 mîlî de serberjêr pîke kir. Her du balindeyên din jî bi wî re ketin pîkeyê. Bi vî awayî li hewa sê goşeyek pêk anîn ku ji her qoziyekê şopek li dû xwe dihişt. Jonathan ji pîkeyê derket. Bi heman lezê berjor bilind bû û dest bi teqlên giran kir. Çûkên din jî bi bişirîn tev li Jonathan bûn. Gava Jonathan vegeriya firîna asayî demeke bêdeng ma. Baş e, got. Paşê, dika bibêjin hûn kî ne? Em birayên te ne Jonathan, birayên te. Gotinên wan hêdî, yeko bihêz û rind hatibûn gotin. Em hatine tebib min hêlîna jortirîn. Hêlîna çi? Hêlîna min nîne û refê min jî nîne. Ez hatime surgûn kirin. Hûn ji min re dibêjin em dê bi hev re bi leza bayê çiyayên bilind bifirin. Ez bi van baskan nikarim vî laşê westiyayî 100 metreyê jî kaş bikim. Na Jonathan tê bikarî. Te gelek qonaq derbas kirin. Dem dema qonaxên nû ye. Ev nêzik bûn, di vê hengava balkêş de hundirê Jonathan ronî kir. Wan rast dikot. Êdî dema vegera hêrînê hatibû. Dikarî bû bilind, hîn bilindtir bifiriya. Careke din ewrên xwe yên paşîn qulubandin ser asmanê bêhempa. Wî welatê rewnaq û zîvîn. Li wir çi qasî pir hînî tiştan bûbû. Got, ez êdî amade me û qaqlîbaz Jonathan li pê qaqlîbazên ku di tariya şevê de wekî du stêrkan diçûrisîn, firiya çû. Ji ber çavan dûr ketin, wenda bûn. Careke din ewrên xwe yên paşîn avêtin asmanê bêhempa. Wî welatê rewnaq û zîvîn. Beşa duyemîn. Di hundirê xwe de digot. Bihuşt ev dere û di dilê xwe de mizmizî. Ji bo yekî ku nû gihîştibû ber deriyê bihuştê, hezirîna li ser têgihiştina razberiya bihuştê, neş yûroveyeke wiha bû ku bê erê kirin. Gava ku di nav du qaqlîbazên biçûrûsk de ji dinyayê hatibû, dîtibû ku bedena wî jî gihîştibû birqandineke candar. Di binê çavên wî yên biçûrûsk de jiyana Jonathan Livingston a ciwan hebû. Guhertin tenê di dilqê wî de bû. Bedena wî dîsa bedena qaqlîbazekî bû. Lêbelê êdî ji firînê re ji berê jêhatîtir bû. Digot bi qasî nîvê xebata xwe ya li dinyayê ku pir berdar bû, bixebitim ez dê li vir karibim leza xwe bikim du car. Perên wî çil û pak bûn. Baskên wî mîna lewheyên zîvîn û bisîqal bûn. Bi şahiyeke mezin dixebitî ku baskên xwe yên nû nas bike û ew bi hêza xwe ya herî bilind diperpitandin. Leza wî gihîşt 259 mîlî. Fikirî ku ev leza dawî ne. Gava gihîşt 275 mîlî, fikirî ku nema dikare bi ser vê lezê bikeve û xemgîn bû. Leza wî di ser reqora berê re bû. Lê sînorek hebû ku bedena wî nikare derbas bike. Ji bo derbaskirina vî sînorî pêdivî bihêzeke mezin hebû.
بله دوی کل بهشت قد سینور تو نبویا وها دفکری جناب عوران دنگ قاقلیبازین هوالین وی دهات تو بخیر و خوشی دا که بخواره جنتن دگوتن و جبر چعوان وندا دبون دسر بحری ره بر برخه کی بتخت و زنار و دفریا چند قاقلیبازان خو ببر بای نواله و بردابون جرباندنن فرینه دکرن چندک جوان جی بر به آسوی باکور و بریکت بون وای جه نو فکر نو و پرسکریکن نو چما قاقلیباز او قاسی هندکن دوی بهشت برافین قاقلیبازان مشت بویا او وستان چیه دوی قاقلیبازن بهشته تجاران نوستن و رانزن باشه لبل افتشت همو جکو بهیستبون جیانا ویا دنیای گاو بگاو جبیره دوچو لور فیری او قاستشت بوبو که هلبت تشتین بچوک ده بهاتنا جبیر کرن بله سرگون کرن بدور خستنا جرف پفچونا قاقلیبازان یا جبو خوارنه هی دبیراوی دبون دوزینه قاقلیباز هاتن پیشوازیاوی لرخ و بی پیف پیره دفریان قاقلیباز جنتن دزانی بو پیشوازیه که قنج پیشیوی کرنه ایدی هیلیناوی اف در بو روژه که پر دریج و جیاواز جودا در باس کربو روژه که هلاتنا روژه پیدا بو جبیر کرن جبو که خال پراوی بحره دینه نظم بو و جعرده بدو سانتیمان برجور باسکن خواه چرپاندن و بنرمایی خواه بردا سر قومه قاقلیبازن دنجی دا کتن خواره لبله وان هیدی که سینگا خواه دابون بر بی پاشه باسکن روناق و زلاندن و پرن سر باسکان بادان و بری کلینگن وان بگیجن ارده دا کتبون اف چه دا کتنه که خوش بو لی آنها جنتن وسا وستیایی بو که نکاری بو افتشت بجرباندا لسر قومه وها بیدنگ دخوره چو دروجین پیشته قاقلیباز جنتن فهم کر که سالن در باس بویی که او وکی سالن وندا بناو دکرن هینی چه قاستشت بو به او ده لور هینی زده تر تشت ببه و همی قاقلیبازن لورجی وکی وی دفکرین جبو هر یکی جوان ده جیانه ده تشت هری گرنگ تیگیشتنا فرینه و دیسا فرینه بو هر روش بساعتان جرباندنین فرینه دکرن قایده این تکنیکا خویا پیشکتی ده جرباندن او تف ده بالندین روناق بون جنتن دمک دریج بیریا دنیایا که او جه هاتبو نکر جبر که او دنیای قاقلیبازین وسا بو که چعبین خواه لبر دلگشیا جیانه گرتبون و باسکین خواه بتنه جبو بدست خصنا خوارنه ده چرپاندن کم جاران بویا جی جاران و جبو دمک کرد او دنیا ده هات بیراوی سبه که بهینکر خوره جرباندن فرینه کربون خباتا به باسکین گردای آویتنا تقلیان قدانده بون لپراو بحره لسر قومه و ده حسیان بجاره که ره جیانا ویا لدنیای وی آلی هات بیراوی نبقی جویش بدنگه که نظم بزمان بیدنگیه پرسی یندن لکنه سالون شینین من لکنه چما ام نقره بالغن چه قاس غریبه جه کو از جه هاتبوم سالون گوت لوی داره بحزاران قاقلیباز بون از دزانم و سر خواه هجاند از کارم تنه برسوه که بدمته تو دنافا بمیلیونان قاقلیبازی ده یکی بجارتهی پرانیا ما بحزاران دجوارین گران گهشتنه ور ام ج دنیای که در باسی دنیای که دن بون که دشبه دنیای ما تو بسر ده مهای جه نینه که ام جکو هاتنه و ام لکنه و ام روژانه جیان جی تیرکرنا زک پفچونه و خویابونا خورد یا ناوار رف ویدتر نرخین مین گرنگ هبون جبو گشتنا ویش مندیه گلو ام ده چند قناغین جیانه را در باس بون بحزاران جون بحزاران و پاشه جبو سحکرنا گیشتنه بلکی ام دیک بلکی جی دست دنیایان را در باس بون و ده اوقاس دنیایان دن ده جی ام تی گیشتن که او جی آرمانجا جیانه بو او ری و ریزه که انکو ام هین بونه جبو مجی ده جهدنه با آلیکاریات تشتی انکو ام لوی دنیای هین بونه ام ده کاربن پیش را جا خوشی دامزرینن که ام تشتی که نه علمن ده دنیای میا دهاتوی وکی یا نهابه جیانه که یک نساک جیانه که بتخوب و هر تم ده جه خوده برپرسیاریا که بیمعنه وکی بارکی گرام هر تم وکف سالون باسکین خوشداندن و بری خدا بای هینک و گوت بله تو جان تو بجاره که رهینی وان حمویان بو جبو که تو وری وی آسته هوجه نکر که تو ده هزار دنیایان را در باس ببی پشتی دمک کرد هر دویان به هفرت دست بجرباندن فرینه کرن آویتنا تقلیه دوباره پر زحمت بو دوی جنتن دنیوی تقلیه ده سربرجیر ببه باسکین خواه بفتلوک بشون ده وگرینه و بهینکر خواه را آهنگ زفت بکه سالون گوت دوی از جنوبه بجربینم جنوبه وای بو رنده بدوره دست بتقلین بردر وکرن شوقی قاقلیبازین که در نکتبون فرینه لقراغ بحره کوم بون دفکرین
Dihat gotin ku dê qaqlîbazê di nav wan de yê herî pir di demeke nêzik de ji vê dinyayê koç bike. Jonathan xweşidand û nêzîkî qaqlîbazê pîr bû. Bi dengekî xemgîn got: Çên. Qaqlîbazê pîr bi çavên evînî li wî meyzand û bersiv da. Got: Bilê kurê min. Salên çûyî ji bedena wê xwaribû lêberê nebêteqet bû. Heta dikarî ji qaqlîbazên din dûrtir bifiriya ku tu kes nikaribe xwe bigihîne wî. Hunerên wî hebûn ku tu kesî nizanîbû bikira. Çên, ev der ne bihuşte ne wisa? Di hîvronê de kenek bi ser rûyê qaqlîbazê pîr ket û got: Qaqlîbaz Jonathan, tu dîsa li pêy hînbûnê yî. Baş e, îcar ji îro pê ve dê çi bibe? Em bi ku de diçin? Maqey bihuşt tune. Na Jonathan, cihekî wisa nîne. Bihuşt ne cihe û ne jî serdemeke ji demê. Bihuşt mükemmel bûne. Têkuzbûn bi xwe ye. Bêdengeke Kurd çêbû. Qaqlîbazê pîr jê pirsî: Tu balindeyekî pir bilezî, ne wisa? Ez zaf ji lezê hez dikim, got Jonathan. Piçekî şerm kiribû. Lêbelê bi wî gelekî xweş hatibû û ew şanas kiribû ku mezinê wî ev tişt zanîbû. Jonathan, gava ku tu gihîşt leza mükemmel, bihesibîne ku te deriyê bihuştê vekiriye. û ev ne di saetê de 1000 mîl, ne 15,000 mîl û ne jî firîna bi leza roniyê ye. Lewra hejmar bi sînorin. Kurê min, mirov bi tenê dikare bi leza mükemmel li wir be. Çên ji nişkan ve ji ber çawan winda bû û hema 10-15 metreyî bi wê de li qeraxa avê xuya bû. Ev bûyer hemû dikeliyekê de qewimî bûn. Qaqlîbazê pîr dîsa winda bû. Îcar li ser milê Jonathan xuya bû û got: Lîstikek xweş e, ne wisa? Jonathan wisa şaş mabû ku pirsên xwe yên li ser bihuştê ji bîr kirin. Tu çawa dikarî wisa bikî? Ev hesteke çawa ye? Tu dikarî çi qas dûrtir herî? Qaqlîbazê pîr lê vegerand. Mirov bixwaze dikare here her cih û her demê. Got û domand: Ez çûme her cih û her parçeyên demê. Û berê xwe da ji behrê wê de, li berbangê nêrî. Çi qas xerîb e. Qaqlîbazên ku leza bihezkirina mükemmel kêm dibînin, nagîjin tu derê. û yên ku ji bo leza mükemmel hebûna xwe gişî didin, dikarin herin her derê. û bi ser de kîjan demê bixwazin, dikarin herin wê demê. Bîne bîra xwe Jonathan, bihuşt ne cih û ne jî demeke. Ji ber ku cih jî, dem jî tenê têgihên ji hestan bêparin, bêwate ne. Bihuşt, ji bo hînî tiştên din yên nenas bibe, qaqlîbaz Jonathan pirsî: Tu dê firîna wiha hînî min jî bikî? Heke tu hînbûnê bixwazî, belê. Dixwazim, em dikarin çi çax dest pê bikin? Aniha, vê gavê. Tu çi dibêjî? Di çavên Jonathan de ronahiyek çirusî. Ez dixwazim hînî firîna wiha bibim. Bibêje, divê ez çi bikim? Çên bi baldarî ewrên xwe li ser qaqlîbazê ciwan gerandin û hêdîka peyvî. Ji bo ku tu bixwazî bi leza têkuz bigîyî ji derekê, divê tu ji niha de bawer bikî ku tu dê bigîjî. Li gor çên, yek rêgeza qenc avî karî hebû. Divê ku xwe bi çavê qaqlîbazekî bisînor kirî û xwediyê baskên bi qasî metreyekê nebîne. Rêgeza vî karî di gerdûnê de li her cih û di her demê de têgihiştina bîrbirina jiyaneke mükemmel a bê nav û hebûna xwe bi xwe ye. Jonathan bi rojan ji şeveqê heta nîvê şevê bi bawerî, bi hezkirin û bi daxwazeke mezin xwe da xebatê. Li gel vê hewldanê jî bi qasî dirêjehiya baskekî bi pêş ve neçû. Çên digot: Divê tu baweriyên xwe yên asayî ji bîr bikî. û didomand: Ji bo firînê ji te re baweriyên asayî navên. Tenê firînê fehm bike, bes e. De anha careke din jî biceribîne. Jonathan ji rojan di rojeke paşîn de li perav çavgirtî bû. Ketibû nav hizir û ramanên kûr. û ji nişkan ve tê gihîşt ku çên xwestiye çi bibêje. Gotinên wî rast bûn. Ez qaqlîbazekî bê sînor û têrgihîştî me. Bi şahiyeke mezin û ji kêfxweşiyê ji ser hişê xwe veçû. Bi dengekî serkeftî çên got: Rind e. Jonathan çavên xwe vekirin û xwe bi qaqlîbaza pîr re li ber behreke ninas dît. Darên wê derê heta ber qeraxa avê belav bûbûn. û li ser wan du rojên cîwî yên zer û zirav digeriyan. Çên got: Dawiya dawî vaye tu fêr bûyî. Lêbelê ji bo ku tu bikarî xwe kontrol bikî, divê tu hinekî din jî bixebitî. Jonathan şaşwaz bû, pirsî: Em li ku ne? Qaqlîbazê pîr ku qet di bandora vî cih û warê biyanî de nemabû. Bersiv da: Bêşik, em li gerstêrkeke dinin. Gerstêrkeke xwedî asmanê kesk û li şûna rojekê xwediyê du stêrkan. Jonathan bi dengekî mîna kevirên biçûk ên ku ji newalekî gêr dibin got: Çêbû, çêbû,
Ez bi ser ketim. Çeyên got. Helbet tu bi ser ketî John. Gava ku tu bizanî tu dê çi bixwazî, tu dê bi ser bikevî. Êdî dora bikaranîna wan tiştan e ku te ew bi dest xistine. Gava bişûn de vegeriyan ji mêj ve tarî ketibû erdê. Qaqlîbazên din bi heyranî û evînî pêşwaziya Jonathan kir. Ji ber ku wan dîtibû ku Jonathan ji dinya xwe veqetiya bû ya ku ji mêj ve rehlê berdabû. Piştî demeke Kurd, qaqlîbazan hemûyan bi hev re Jonathan pîroz kir. Jonathan got: Ez nû hatime nav we. Ez nû dest bi her tiştî dikim. Ez dê ji we hîn bibim. Salîvinê li kêleka Jonathan got: Ez ji vêya bişikim. Ev 15 salên ku ji qaqlîbazên ku ez nas dikim, bi tenê tu bêtirs xwenêzî hînbûnê dikî. Koma qaqlîbazan demeke bêdeng man. Jonathan şerm kiribû ji ber ku pesnê wî dabû. Çeyên got: Heke tu bixwazî, em dikarin dest bi ceribandinên hin firînan bikin ku tu pê bigîjî dema borî û ya pêş. Wê çaxê tu dê ji bo têgîştina wateya başî, xurtî, rindî û evîniyê amade bî. Mehek an nêzî mehekê dem derbas bûbû. Jonathan bi lez û bezek nedîtî hîn dibû. Hînbûnên wî yên berdartir, bi ceribandinên rojane pêk dihatin. Belê, vêga bi xwendekariya qaqlîbazê pîr ê pispor, te digot xey di hundirê kompûterekê de ku bi perikan hatiye nixwandin, fikrên nû depot dike. Çeyên ji rojan rojekê ji ber çavan win dabû. Beriya ku veqete şîret li şagirtên ku li dora wî civiya bûn kiribû. Ji wan re qala hînbûnê, dev jê negerandina tiştên ku hîn bûne, bi sebir û bi înat xebata gihîştina jiyana nexuyayê kiribû. Li ser van tiştan bi giringî rawestiya bû. Bi axaftinê re perên qaqlîbazê pîr biriqî bû. Paşê ew qasî biriqî bû ku tu qaqlîbazan nema dikarî li wî binêriya. Gotina wî ya dawî ev bû: Jonathan, xebata xwe ya li ser evînê bidomîne. Gava ku ji nû ve lê nêrîn, çeyên êdî nebedî bûbû. Roj derbas bûn. Jonathan li ser demê difikirî. Dinyaya ku ew jê hatibû, her gav bi şaşwazî dihat bîra wî. Li dinyaya wî, zanebûna wî bi qasî ji dehan yekê anha bûya, heta ji sedî yek bûya, dê wateya jiyanê çi qas zêde bibûya. Xwe bi xwe dihizirî û digot: Gelo tu qaqlîbaz hene ku li ser şikandina çembera ku hebûna wan sînordar dike difikirin? û tu qaqlîbaz hene ku ne ji bo firdikên nanên ku şiqeyikên têne avêtin, lê ji bo têgihîştina maneya firîna rastîn difirin? Dibe ku ji bilî wî qaqlîbazekî din jî hebe ku mîna wî rastî li rûyê hevalên xwe xistibe û ew jî hatibe qewrandin, sirgûn bûbe? Ev fikir di hişê wî re derbas dibûn. Zanebûna wî ya li ser çêbûna evînê û ya li ser qencbûnê pirtir dibû. Di dilê Jonathan de daxwaza vegera dinyayê her diçû mezin dibû. Tevî jiyaneke ku di tenetiyê de derbas bûyî jî, wî evînî di jiyanê de nas kiribû. Wî dikarî ev tişt bi tenê nîşanê qaqlîbazekî bidaya ku ji xwe re li şansekî digere. Salîvinê ku hînî firîna di leza ramanê de bûbû û dikarî ev zanîna xwe bi qaqlîbazên din re parve bike, xemgîn bû. John, tu carekî hatibû sirgûn kirin. Tu çawa difikirî ku ji refê hin kes dê guh bidin gotinên te? Tu dizanî ew bi wêja qaqlîbazê ku herî dûr dibîne, ew qaqlîbazê ku herî bilind difire. Her dem derbasdar e. Cihê ku tu jê hatiyî, li wir qaqlîbaz dikin qiştîn, bi hev re şer dikin û li peravê behrê dilûsin. Ew bi hezaran mîl ji bihiştê dûrin û tu dixwazî ji wir bihiştê şanî wan bidî. Ew serê baskên xwe nabînin John. Li vir bimîne û alîkariya van qaqlîbazan bike ku ji hînkariyê te fam bikin. Piştî bêdengiyeke Kurd, Salîvin peyva xwe wiha domand. Wekî ku tu difikirî, çeyên vegeriya bû dinyaya xwe, dê çi bibûya? Tu dê li ku bûya? Salîvin rast digot. Vê gotinê rastî danî ber çavan. Qaqlîbazê ku herî dûr dibîne, ew qaqlîbazê ku herî bilind difire. Jonathan venegeriya dinya xwe ya berê. Bi qaqlîbazên nû yên jêhatî, jîr, zîrek û kêrhatî re xebitî. Dîsa jî gelek caran hestên wî şiyar dibûn. Gava li sirgûnê bû, rastî çeyên bihata, dê ji niha nezanetir bûya? Rojekê ji hevalê xwe re got: Salî, divê ez bişûn de vegerim. Şagirtên li ber destên min qenc gihîştin. Ew êdî ji bo şagirtên nûhatî dikarin alîkariya te bikin. Salîvin bêhinteng bû, li ber ketibû. Belê gengeşî nekir, tenê got: Jonathan, em dê zaf bêriya te bikin. Jonathan bi gazin got: Fedî bike Salî, wek bêhişan tev negere. Mirov dibêje qey tiştên em hîn bûne tejbîr kirine. Heke hevaltiya me bi dem û dûrbûnê hatibe sînorkirin, wê demê hevaltiya me ne tu hevaltî ye. Ji aliyê demê û dûrbûnê ve, em xwediyê jiyaneke bê sînorin. Ku em karibin zora dûrbûnê bibin, em dê di heman cihî debin. Ku me zora demê bir, em dê di heman demê debin.
Qaqlîbaz Sullivan bi zorê keniya û bi dengekî evînî got. Tu çi qas dînî? Heke yek hebe ku bikare yên li erdê hînî dîtina dûrahiya bi 1000 mîlî bike? Ew jî tu yî cenetin? Paşê çavên xwe zik berdan ser qûmê û got. Bi xatirê te dostê min John. Bi xatirê te Salî. Em dê dîsa rastî hev werin. Wê gavê li peravê behrê refekî mezinê qaqlîbazan ê di demeke din de xeyal kir. Ew di jiyana xwe de hîn bûbû ku bedena wî ne bi tenê per û hestî ye. Ew fikra bê qusûr ya azadî û firînê ye. Tu tişt nikare wî bi sînor bike. Qaqlîbaz Fletcher Lind hê zav ciwan bû. Lê zanî bû ku tu caran, tu refan ew qas neheqî û xerabî li tu balîndeyî nekiriye. Ber bi zinarên dûr ve firiya û bi hêrs fikirî. Tiştên ku wî gotin tew qet nexema min in. Hê sirketibû çavên wî. Firîn ne ew tişte ku yek ji cihekî heta cihekî din bide baskan. Ew bûyereke ji vêya zêdetir bi watê ye. Kelmê jî baskan li hev didin û difirin. Yek li ber serdarê qeflên qaqlîbazan teqleke biçûk bavêje, wî di cih de surgun dikin. Maqê ew korin. Fikrên wan nexema min in. Ez dê şanî wan bidim ku firîn çi ye. Ku pir bixwazin, ez dê bi tamamî derkevim derî qanûnê û ez dê wan poşman bikim. Bi carekê re di hundirê serê xwe de dengek bihîst. Dengekî nerm bû. Lê belê bi qasî ku wî li hewa behejîne ew tirsand. Li hember wan ew qasî hiç tev negere Qaqlîbaz Fletcher. Bi qewrandina te, wan bi tenê xisar dane xwe. Dê rojek were, tiştên ku tu dibînî, dê ew jî bibînin. Li wan bibore û alîkariya wan bike ku ew jî rastiyê fehm bikin. 2-3 santîman dûrî baskên wî, qaqlîbazekî çîlspî û rewnak difiriya, ku li dinyayê hevalên wî tune bûn. Bileza herî zêde ya Fletcher difiriya û yek ji perên wî jî nediliviya. Balîndeyê ciwan ji nişkan ve xwe di nava demeke kaotîk de dît. Çi dibe? Ev çi ye? Gelo hişê min diçe? Dengê di hundirê serê wî de got. Qaqlîbaz Fletcher Lind, tu dixwazî bifirî? Belê ez dixwazim bifirim. Qaqlîbaz Fletcher Lind, ji bo ku tu rojekê vegerî nava refê xwe, ji bo hînbûnê alîkariya wan bikî û li wan biborî. Tu dixwazî bifirî? Fikirî û ji xwe re got. Ez çi qas dilşikestî û şanaz bim jî, ez nikarim dere wan li wî afîrîdeyê gihîştî bikim. Û bi dengekî nizm bersiv da got. Belê, afîrîdeyê rewnak bi dengekî hezkiriyan got. Nexwe em dê berê ji firîna asayî dest pê bikin. Beşa sêyemîn. Jonathan li ser zinarên dûr li derû dora xwe dinêrî û hêdî hêdî bi firê xelekek çêkir. Fletcher dişibiya şagirtekî bijar te yê ku tu kesî guh nedaye wî. Ya giring ew bû ku dilxwazê hînbûnê bû. Hewayeke gelekî giran û xurt hebû. Waya Qaqlîbaz Fletcher mîna tiştekî gewr û şêl û bi gurmîn pêkê dikir û dihat. Di saatekê de 105 mîl lez di kêleka hînkerê xwe re wekî guleyek bişit derbas bû. Hewce bû ku 16 teqilên hêdî û dîk bavêta. Bi dengê bilind dihejmart. 8, 9, 10. Binêre Jonathan, vayê ez lezê kêm dikim. 11. Dixwazim nola te di cih de bisekinim. 12. Hay jihir têkeve, nebû. 13. Ev sê teqilên paşîn nebûn. Bêyî wan 14. Ax! Fletcher li hewa bi ser neketibû. Kerba hundirê wî zêdetir bûbû. Bilez li ser piştê xwe berdida jêr. Ji nişkan ve teqilek avêt û bihêz bereva jî bû. Di dawiyê de bi qasî 6 metreyî ji hînkerê xwe ber bijêr ve xwe kontrol kir. Jonathan, ez bêhişim. Bi hewldanê bi xebatê vaya dîsa bi ser neketim. Tu bêsebeb wexta xwe bi min re derbas dikî. Qaqlîbaz Jonathan di wateya na de serê xwe hejand û got. Fletcher, tu wisa bi dijwarî dest pê bikî, ji xwe tu bi ser nakevî. Di destpêkê de 40 mîl lez ji destê te çû. Divê tu hêdîtir bî. Bi biryar lê belê hêdî. Daket cem Qaqlîbazê ciwan. Ka em li bahev bi hev re biceribînin. Divê tu hêdîka û xwezayî dest pê bikî. Di dawiya meha adarê de 6 şagirtên Jonathan ên nû çêbûn. Hemû jî ji rev hatibûn qewrandin, sirgun bûbûn. Hemû li pêy fikira firînê bûn û hemû bi şabûna firînê mişt bûn. Ev rewş ji wan re tiştekî ciyawaz bû. Wan dê dawiya dawî wateya firîna rastiyên fehm bikira. Jonathan her berêvarê şagirt li sêlxanê dicivandin ji wan re digot. Di eslê xwe de em her yek parçeyek ji Qaqlîbazê gewre ne. Firîna bihosteyî jî hebûna me destnîşan dike. Em dê xwe ji tiştên ku me sînordar dikin bi dûr bixin. Bi armanca leza bilind, leza kêm û firîna akrobatîk. û şagirtên wî di dawiya firînên rojane de nikarîbûn li Jonathan guhdarî bikirana. Ji bê mecalî di xewre diçûn. Lê belê ji vê xebatê hez dikirin. Ji ber ku di vê xebatê de lez, kelecan û gelek tiştên din hebûn ku
birçîbûna fêrbûnê têr dikir. Ne Qaklîbaz Fletcher û ne jî yên dîtir armanca firrînê hê mîna hebûna perikan û bayê hênik bi zelalî fam nekiribûn. Qaklîbaz Jonathan rojekê ji wan re got. Hûn fikrên xwe mîna bedenekê dibînin ku ji serê perê baskan heta nênûkan hatiye sînorkirin. Zincîrên ku fikrên we girêdane biqetînin. Wê gavê hûn dê bibînin ku bedena we jî gihîştiye azadiyê. Ew çi qas bipeyve bila bipeyve, gotinên wî ji Qaklîbazên ciwan re wekî çîrokan bûn û hêdî hêdî xewê davêt ser çavên wan. Piştî mehek din, Qaklîbaz Jonathan ji wan re got. Wexta we ya vegeran nav rev hatiye û derbas bûye. Qaklîbaz Henry Calvin bersiv da got. Hê em neamade ne, em ji wî refê hatine qewrandin, êdî em balîndeyên li derveyî civatê ne. Cihekî ku em lê nayên xwestin, em dê zorê nedin ku em li wê derê vegerin. Qaklîbaz Jonathan lê vegerand. Em Qaklîbazên wisa azadin ku em bixwazin li ku bimînin û em biçin ku em bi kêfa xwe ne. û ji ser qûmê rabû ber bi rojhilat, ber bi erdên ku ref lê ye dest bi firînê kir. Qaklîbazek heke ji ref hatibe qewrandin, tu caran nikarîbû li ref vegeriya. Ev qanûnek bû û ev 10,000 salin ku ev peyman nehatibû bin pêkirin. Şagirt ji vê fikira vegerê ditirsiyan. Qanûnê ferman dida ku ew neçin ve negerin. Jonathan jî digot. Herin! û tew bi ser de ew bi rêketibû jî. Heke ew zêde dereng bimana, Jonathan dê bi tena serê xwe bigîşta nav wî refî ku bi wî re bûne dijmin. Fletcher fitilî ser hevalên xwe û bi dengekî xemgîn got. Çima em dê guhdariya qanûnên refekî bikin ku em nejiwanin? Heke em dê şerekî bikin, divê em li cem Jonathan bin. Wê çaxê em dê ji vê derê bêtir bi kêr werin. Bi vî awayî wê sibehê 8 Qaklîbazan bi hev re du cotên 4 û 4 rêzbûyî pêk anîbûn. Te digot qey dike serê baskên wan bi hev bibe. Li pêşiyê Jonathan, li pozê baskê rastê Fletcherê ku bi hêsanî difiriya û li yê çepê Henry Calvin bi hewldaneke mezin aheng digirt. Her 8 Qaklîbaz bi 105 mîllez gihîştin peravê ku refê Qaklîbazan lê bicih bûye. Bi çêkirina çargoşeyan, pêşî hêdîke xwe dan ser milê rastê. Her seriyek bilind dibû, bereva jî dizîvirin û bilind bûn. û vê koma rewnak jiyana rojane ya refê Qaklîbazên giregir ên bi qîje wî li sêlxaneya peravê behrê bûn. Mîna kêreke mezin ku ji asîmanan dakeve birî. 8,000 Qaklîbazî bêyî ku çavên xwe bikutkutînin, bi şaşwazî li wan dinêrin. Her 8 jî yek bi yek bi teqleyan daketin wî peravî ku bi tûmî bêdeng e. Qaklîbaz Jonathan her wekî ku ew di xebata rojane dibin, dest bi rexneyên firînê kir. Bi dengekî bêkêf keniya û got. Berê ez vêya bibêjim ku hûn qasekî dereng man ku bibin yek. Ref li hember Qaklîbazên ku nû hatibûn mat mabû. Ev balînde hatibûn qewrandin. Ev çawa wêrekiye ku bi paşteve digerin? Ev ne tiştekî gengaz e. Bi şaşwaziya ref, şerê ku Fletcher difikirî qewimî bû. Çend Qaklîbazan şîrove kir û got. Bêşik dibe ku em hatibin qewrandin belê. Zîvirin ser her 8 ku nû hatibûn û pirsîn. Ka bibêjin, hûn li ku hîn bûn ku wisa bifirin? Fermana serdar di nava saatekê de li nav Qaklîbazan belav bû. Bila tu kes guh nede wan. Her kî bi Qaklîbazekî sürgûnkirî re biaxive, bila bizane ku ew dê bê qewrandin. Kî serê xwe bizîvirîne û li wan binêre, her wekî qanûn bin pê kiribe. Ji wê demê bişûn de hemû Qaklîbazên refê berên xwe ji yên sürgûnbûyî guhertin. Lêbelê Jonathan xwe nebihîstî kir û xebata xwe ya li sêlxaneya komcivînê domand. Heta sînorê dawiyê zor da perwerdeya şagirtan. Jonathan bi dengekî ku asîmanan behejîne qîriya. Qaklîbaz Martin! Tu qala zanebûna leza kêm dikî. Heta ku tu vêya ji me re ispat nekî zanebûna te nabe tiştek. De şanî me bide, em te bibînin. Bifire! Wisa dixuya ku Qaklîbazê biçûk Martin William ketibû bin bandora gotinên hînkerê xwe. Bi qasî ku ew jî li xwe şaş bimîne, bi hosteyî firra bi leza kêm nîşanî wan da. Baskên xwe li ber bayê sivik hêdîka vekirin, ji sêlxanê heta ewran bêyî ku baskan bilivîne bilind bû. û da ket xwarê. Qaklîbaz Charles Roland ji bayên zinarên mezin hêz stend û firiya 7,200 metreyî. Gava nizm bû jêr ji ber fişara kêm ya hewayê û ji ber germê rengî wî reş û şîn bû. Belê pir şabû bû. Bi biryar bû ku dê roja din bilindtir bifire. Qaklîbaz Fletcher ji dil pêgirtiya akrobasiya hewayî bû. Bi qasî 16 saniyeyan ber bi pêş veçû û firîna xwe ya dîk ya bi xweberdana hêdî bi serketin qedand. Roja din bi sêxêzê firra xwe xemiland û tîrêjên spî yên ku rojê li ser baskên wî peyda kiribûn, dan Qaklîbazên sêlxaneyê.
yên ku bi çavên baldar û dilbijok temaşeyê wî dikirin. Jonathan her gav li ba şagirtên xwe bû. Zor dida wan, rê li bar wan dixist û berê wan dida fêrbûnê. Qaqlîbaz li sêlxaneyê diciviyan û disekinîn. Ew bi şagirtên xwe re bi hewa diketin. Di hênbêza şevê de, di nava ewran de, di baran û bahozê de difiriyan. Ev firînên wisa bi wan wekî werzîşê de hatin. Piştî firînê, şagirt li sêlxaneyê kom dibûn û ji dil guhdariya Jonathan dikir. Li gel fikrên xerîb ên ku tê nedigihîştin, fikrên ku jê fam dikirin jî hebûn. Bi demê re, li nêzî komika şagirtên li dor Jonathan, komikeke qaqlîbazên din jî xuya bû. Vê komê di tariya şevê de bi saatan guhdariya peyvan dikir û dema roj hil dihat, baz dida diçû. Nedixwastin çavên tu kesî bi wan bibin. Piştî vegera wan bi mehekê bû. Qaqlîbazekî bi navê Terence Lowell ji ber ku hesabê qedexeyan nekiribû, hat lanetkirin û ji rev hat qewrandin. Bi vî awayî ew bû şagirtê Jonathan ê heştan. Şeva din qaqlîbaz Kirk Maynard jî ji rev veqetiya bû. Li ser qûmê dişewişî, baskê çepê li dû xwe kaş dikir û hat li ber lingê Jonathan helîşî erdê. Bi dengê kesekî li ber mirinê got: "Alîkariya min bike, li vê dinyayê ez ji her tiştî pirtir dixwazim ku bifirim." Jonathan got: "Nexwe bi me re were." û berdewam kir: "Ji erdê bilind bibe, em anha dest pê dikin. Qey tu nabînî baskên min, ez nikarim baskê xwe bilivînim. Qaqlîbaz Maynard, tu xwediyê azadiya xwebûnê yî, tu kes nikare vêya ji destê te bistîne. Ev qanûna qaqlîbazan a herî mezin e. Tu dibêjî ku tu dikarî bifirî? Ez dibêjim ku tu azadî." Qaqlîbaz Kirk Maynard baskên xwe wisa bi hêsanî û zû vekirin û xwe berda himbêza şevê winda bû. Rev bi qîjîniya şahiya wî ya 280 metre bilindayî de hişyar bû. "Ez dikarim bifirim, binêrin, ez dikarim bifirim." Berbangê li derveyê xeleka şagirtan nêzîkî 1000 balindeyî bi çavên merakdar li Maynard mêze dikir. Êdî hinek wî bibînin nebînin ji bo wî negiring bû. Hemûyan guhên xwe dabûn Jonathan, wan dixwest ku ew gotinên wî fam bikin. Jonathan qala tiştên pir hêsan dikir. "Ji bo qaqlîbazekî firîn mafekî xwezayî ye. Azadî jî parçeyekî hebûnê ye. Adet û baweriyên vala û çi tiştên ku azadiyê kêm dikin, divê mirov rahêje wan û bavêje." Dengek ji nava Geremolê hat. "Ew tiştê ku azadiyê kêm dike, qanûna rev bixwe be? Em de dîsa jî rahêjin û bavêjin." Jonathan bersiv da: "Yek qanûna rast heye, ew jî qanûna ku azadiyê pêk tîne. Tu qanûnên din tunene." Ji Geremolê dengekî din bilind bû. "Çawa tu ji me hêvî dikî ku em jî wek te bifirin? Tu balindeyekî bijartê yî. Tu bi hunerên taybetî, bi hêzên pîroz hatiyî xelatkirin. Tu gelekî ji balindeyên din gewretirî. Li Fletcher binêrin, Lowell, Charles Rowland, Judy Lee, qey ew jî balindeyên bijartê û ciyawazin. Ne ji min û ne jî ji we, tiştekî wan nezêdetir e. Bi tenê yek ciyawaziya wan heye, ew bi xwe hesiyan tê gihîştin ku ew çi ne û wan dest bi jiyana xwe nû kir." Ji xeynî Fletcher tamamê şagirtan çawa heta niha ev cudatî nedîtibû? Ji ber hişyarbûna dereng, bi tengezarî di cihê xwe de liviyan. Geremol roj bi roj mezin dibû. Hinek ji wan ji bo hînbûnê, hinek ji bo pîrozkirinê, hinek ji wan jî ji bo kêmdîtînê beşdarî wan dibûn. Fletcher rojekê piştî xebata leza bilind ji Jonathan re wisa got: "Divê nava rev te ji bo te tê gotin ku heke ew ne lawê qaqlîbazê gewre be, ew qaqlîbazê wisa ye ku 1000 salî li pêş me dijî." Keserek hat Jonathan û got: "Vayê serencama şaşfemkirinê ev e. An ji te re dibêjin xweda, an jî şeytan. Fletcher, tu çi difikirî? Ma bi rastî jî em li pêşiya demê ne?" Piştî bêdengiyeke dûr û dirêj, Fletcher bersiv da: "Ev firîn ji bo wan kesên ku dixwastin wê nas bikin her dem hebûn. Tu têkiliya wê bi pêşketinê re tune ye. Bi gelemperî em di warê firînê de ji gelek qaqlîbazan bi pêştetirin. Dibe ku di vê mijarê de em piçekî derî adetê bin jî." "Ev jî fikrek e," got Jonathan. Kurtedemekê xwe serberjêr berdabû û digot: "Ev fikir ne bi qasî fikra ku dibêje hûn li derveyê demê dijîn xerab e." Piştî hefteyekê bû yerek pêk hat. Fletcher ji komek şagirtên nû re qala rêgezên firîna bilind dikir. Fletcher bi leza dûvstêrekê ji 2005 metreyî dest bi pîkeyeke bişit kir. Ji sêlxaneyê bi qasî 10 santîman bilind, bi lez diçû ku ji pîkeyê derkeve. Qaqlîbazekî biçûk derket hemberî wî û ji tirsan bi qîrîn got: "Dayê!" Qaqlîbaz Fletcher ji bo ku li çêlikê neqelibe, di demeke kurt de bi qasî ji dehan yekê saniyeyekê de zîvirî ser milê çepê û di saetê de 200 mîl lez ber bi zinaran ve ber bi zinarên ristim ve. Te digot qey ew zinar ji bo wî deriyekî mezin bû ku ber bi dinyayeke gelekî cuda ve vedibû.
Tirsê, tengezariyê, tariya hawırdorê ew rapêça bû. û pê re ber bi asîmanekî pir ecêb ê biyanî ve kaş bû. Bi poşmanî, tirs, xemgînî, ji bîrkirin, bi bîranîn û poşmanî. Bi carekê re dengek bihîst. Dengekî wisa ku li hevrasthatina wî ya bi Jonathan Livingston re bi bîr danî. Fletcher yek rêgaza me heye. Ew jî şikandina tiştên ku me teng dikin, bi sînor dikin. Ya giring ew e ku em bi sebir bin. Yek bi yek ji bo derbaskirina sînoran bixebitin. Beriya ku em bigîjin bernameyên pêş de, em nikarin di hundirê zinaran re bi firê derbas bibin. Jonathan bi tinazî bersiv da. Ango kurê qaqlîbazê gewre. Çi şoxlên te li vir heye? Zinar? Ez nemirî bûm. Dedelalê min Fletch bifikire. Li gor ku tu bi min re diaxivî, mana xwe tu nemiriyî. Li ser tiştê ku hat serê te, hilperînek di bîra te de pêk hat. Ji vir û wê de biryar a te ye. Di vê qonaxê de heke tu bixwazî, tu dikarî bimînî jî. Ji ber ku ev der, ji wî cihê ku te li dû xwe hiştiye, pir pêştetir e. Na, heke tu nexwazî, tu dikarî vegerî nav rev û xebata xwe bi wan re bidomînî. Ev biryara te dê wan gelekî kêfxweş bike. Dixwazim vegerim nava rev. Min bi şagirtên xwe re nû dest bi xebatê kiribû. Pir baş e Fletcher, ji bîr neke ku bedena te ne tiştekî wisa ye ku ji fikra te cihê ye. Fletcher serê xwe hejand û baskên xwe vekişandin. Gava çavên xwe vekirin, xwe di nava refê de dît ku li nav zinaran kom bûye. Bi avêtina gavekê re qîjînî bi rev ket. Ew dijî, yê ku miribû dijî. Kurê qaqlîbazê gewre bi mistana serê baskan can daye wî. Ruh bi wî ve aniye. Na, ne wisa ye, ew şeytan e, şeytan, hatiye rev belav bike. Peyva şeytan di nava refê qaqlîbazan de mîne baye bahozê pêl da. Geremola 4000 qaqlîbazî ji ber bûyerê tirsiya bû. Ji bo parçekirinê bi çavên birqok bi nikilên tûş xwe avêtin pêş. Jonathan pirsî, em ji vir bi dûr bikevin Fletcher, tu çi dibêjî? Niha ez ji vê re nabêjim na. Bi carekê re 1000 metreyî bi wê de çûn. Bi hezaran nikilên tûş, di valahiyê de bi fireke gelekî her digeriyan. Jonathan matmayî pirsî. Çima li dinyayê karê herî dijwar ew e ku balîndeyek bi azadiya xwe bawer bibe? Bi hinek hewildan û xebat, wan dê azadiya xwe bi dest bixistaya. Çima em wisa zehmetiyê dikişînin? Fletcher li hember vê derdora nû ecêbmayî bûbû. Te çi kir? Em çawa hatin vê derê? Ma te nekot, ez dixwazim ji nav vî refê çavsor derkevim? Belê, çawa bû ku... Wekî her car Fletcher, bihînbûnê. Roja din rev bi bengîtiya xwe ji bîr kiribû. Lêbelê Fletcher ji bîr nekiribû. Jonathan, tiştên ku te li ser vegera nava rev û hezkirin û alîkariya wê gotibû tên bîra te? Helbet. Ya rast ez fêm nakim. Tu çawa dikarî ji refekî haribûyî hezbîkî ku gavek berê hewil da ku te bikuje? Fletch, tiştê ku jê tê hezkirin ne ew e. Helbet ji rik û xerabiyê nayê hezkirin. Divê ku tu di hundirê qaqlîbazekî de qaqlîbazê rastîn bibînî û di hundirê her yekî de rindiyê bibînî. Derxî û nîşanî wan bidî. Evîna birra ev e. Ku tu carekê wê temam bikî, tu nema dev jê berdidî. Balîndeyek tê bîra min, balîndeyekî ciwan û dînok e. Navê wî Fletcher Lind bû. Nû hatibû qewrandin û amade bû ku bi refê xwe re heta mirinê şer bike. Hindik mabû ku zinarên dûr bikira dojeha xwe. Niha jî ew li vir, bi hişta xwe pêktîne û refê xwe jî li pê xwe dikişîne. Fletcher zîvirî ser hînkerê xwe çavtirsiyayî bûbû. Ez, li pê xwe? Tu behsa çi dikî? Ez? Li pê xwe? Hînkerê me tu yî, tu nikarî me bihêlî û biçî. Li gor te ez nikarim bihêlim û biçim. Dibe ku hinek Fletcherên din û hinek refên din hebin ku pêwîstiya wan bi hînkerên mîna min hebin. Ne wisa? Ez John. Ez qaqlîbazekî ji rêzê me. Lêbelê tu? Jonathan keserek ragirt. Kurê qaqlîbazê gewre. Ne wisa? John berê xwe dabû bihrê. Êdî tu pêdîviya te bi min nemaye. Te hêdî hîtî dest bi keşifkirina qaqlîbazê rastîn yê bê sînor kir. Te Fletcherê azad nas kir. Êdî hînkerê te ew e. Divê tu wî fehm bikî û wî bijî. Piştî demeke kurt bedena Jonathan li hewa pêl da û wî got. Nehêlin min wekî xwedayekî nas bikin. Derfetê nedin ku navê min bi peyv û gotinên bêhij ên tewş wekî navekî pîroz belav bikin. Tu sûn dixwî Fletch? Ez qaqlîbazim. Heye ku ez ji firînê hez dikim. Ronahiya wî kêm bû. Li ber firînê li ber wendabûnê bû. Jonathan! Fletcherê re ben. Bi çavên xwe ewle nebe. Ewrên te bi tenê sînordariya nîşanî te dide. Bi têgihiştina xwe binê re. Tiştê ku ji xwe tu dizanî bibîne. Tu dê wê demê rêya firînê bibînî. û qaqlîbaz Jonathan firiya û di valahiyê de nebedî bû. Piştî demekê qaqlîbaz Jonathan li asman dest bi xwe berdanê kiribû
û li wir rûbirû rastî komek qaqlîbaz hat ku daxwaza hînbûnê dikir. Bi dengekî nerm got: Beriya ku hûn dest pê bikin, divê hûn qenc bizanin ku? û domand: Qaqlîbazek fikira bê sînor a azadiyê ye û xuyangeke qaqlîbazê gewre ye ku em vegerin ser bedena we? Ji serê baskekî we heta yê din, bedena we hemû ji fikir û ramanên we ne zêdetir e. Qaqlîbazên ciwan bi şaşwazî û bi meraq li wî dinêrin û bi vî awayî fikirîn: Ev axaftin naşibin rêgezên teqla avêtinê, çi qas ecêb e. Fletcher keserek kûr kişand. Bi çavê lêkolîner bi şagirtan nêrî û got: Pir baş e, em dest bi firina asayî bikin. Bi vê gotinê fehm kir ku dostê wî Jonathan ji wî pêşketîtir nîne û her wiha ne pîroz were jî. Qey tu sînor tune ne Jonathan? Nexwe roja ku ez jî wek te bifirim nêzik e. Heke ez li peravê ku tu lêyî xuya bibim, ez dê çend teknîkên firînê hînî te bikim. Li hember şagirtên xwe bi zorê bi ser xwe vehat. Kurte demek çûbû ku wî ew bi dîtina rastîn dît. Dilê wî bi evîniyê tije bûbû. Got: Qey tu sînor tune ne Jonathan? û mizmizî. Pêşbaziya hînbûnê dest pê kiribû.